Malbat, hevalê şehîd îşkî ser ser û ser çavê me re hatin. Xêr û silamet hatin. Di şexsê şehîd Çelo de hemû şehîdê Kurdistanê, şehîdên serê çiyan em bi bîr tînin deqakê ser şehîdan bisekinin. Em dê bira serê gelê Kurd sax be û serê hemû malbatên şehîdan sax be û serê gerîlayê çiyan sax be û serê Rêber Apo sax be. Şehîd Çelo însanekî dilxwaz bû. Hezkirî nava gel da bû. Ji welatî xwe hez dikir. Ji miletî xwe hez dikir. Wek dibistanekê ji bona gelê Kurd bû. Rihê Apûjtî jî di her însanekî de çand. Em soz didin, sozê xwe jî li vir dubare dikin ku em ê şopdarê van şehîda bin. Şopdarê hemû şehîdên xwe bin. Şehîdên azad, şehîdên pêşeroja me. Em dibên car din dibên bira serê we sax be û gişkî bi xêr hatin ser ser û ser çavar hatin. Şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd.